Şêxê min, şêxê şehîdan, di kîjan rûpelî de te binivîsînim, kîjan destanan tu diafirîne di dîroka ciwaniya xewnê xwe de, hilweşîne pêxemberan ji bêhna xwe, bela, bela jiyana koçberiya te me têr reng bike, me têr rastî bike, me têr mêraniya duwazdeh avdarê bike, di asîmanên pakrewanên hebûna me, Şêxê min. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة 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 بالقوة. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişk û birayên beşdar, dost û hevalên di Komela Rojava de, silavê Xwedê li we, destpêkê de bi navê xwe û bi navê malbata Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî, spasîkî gelekî germ ji bo vê amadebûna we û hazirbûna we û hatina we ji bo çardemîn salvegera şehadeta Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî, bin sîbera gotina wî de ku em nema qebûl dikin, em nema dihêlin ku em ti car şehîdê xwe ji bîr bikin, len nesmehe be'del yewm en tensew şuhedaekum. Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî fedlek bû, Nîmetek bû ji Xwedê Teala ku ew şehadete hana bû qismet û bû nesîb ji wî re. Di çavê gelek kesa de jî ku mirin û şehadet pismamê hev in, birayê hev in. Lê ferqekî gelekî mezin di nabeyna mirin û şehadetê de jî heye. Mirin nîhayeteke dumayîke her însanekî ye yan dumayîya her tiştekî ye di vî kewnî de. Şehadet tiştekî gelekî cuda ye ji mesela mirinê. Mirin Xwedê Teala li ser her kesî nîvisandiye û li ser her mexlûqek ji mexlûqatê xwe di vê dinyayê de nîvisandiye. Mirin dumayîka jiyanê ye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Kullu nefsin zâîqetul mewt. Û eger yek jî yanî hizir bike go yanî salih e, Şêxek e, weliyek e, pêxemberekî Xwedê ye, dibê ku karibê xwe biparêzê ji mesela mirinê. Xwedê Teala di şexsê pêxember de bersiva wî nadaye di Qur'ana pîroz de demê ku jê re gotiye, Ya Muhammed înneke meyyîtun we înnehum meyyîtûn, tê bimirê û ew kesên derdora te jî bimirin. Û eger yek jî zan bike ku karibê di riya quweta wî de, di riya eskerî wî de, di riya leşkerî wî de, di riya perê xwe de karibê xwe biparêzê ji melekê mewtê, Xwedê Teala bersiva wan kesa jî daye gotiye ti carî mumkin nîne hûn ji mirinê bifiltin, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Eynema tekûnû yudrikkumul mewt welew kuntum fî burûcin muşeyyede. Ji ber vê yekê mirin tiştek e Xwedê Teala li ser her kesî nîvisandiye ku dumayîka jiyana her mexlûqekî ji mexlûqata ye. Çawa şairê ereba digot, Kullu bnu untha we in talet selametuhu yewmen ala aletin hedbaa mehmûlu. Her kurê jinekê çiqa jiyana xwe bi xweşî, bi rehetî, bi emrekî dirêj, bi seadet derbas bike, ille rojeke wî heye wê ê raştin li ser textekî req. Ev mirin bû. Şehadet tiştekî gelekî cuda ye. Çawa ku mirin dumayîke her jiyanekê ye, şehadet destpêka jiyanekî nû e. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela teqûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emwâte bel ehyâun welâkin lâ teş'urûn. Ji ber vê yekê şehadet tiştekî gelekî cuda ye. Û ji ber ku em dibêjin fedlek bû, ni'metek bû ku Xwedê Teala da şêxê şehîd e ku bû şehîd, ji ber ku şehadet bi dest her kesî nakevê. Ne her kes karê bibe şehîd, ne her kes karê biryarekê bistênê ku ez ê bibime şehîd. Şehadet hilbijartinek e, îxtiyarek e ji qîbelê Xwedê Teala. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weyettexize minkum şuheda. Fefedlek bû, nîmetekî gelekî mezin bû ji cem Xwedê Teala ji me re wek malbat, ji bo şêxê şehîd e ku bû ew şehîdê ku hûn nas dikin. Di vir de nuqtekî gelekî giring heye. Wextê ku em şêxê şehîde tên bîra xwe, wextê ku em şêxê şehîde menhecî wî, fikrê wî, mêjiyê wî, ramanê wî didine ber çavê xwe, gotinekê wî gelekî giring heye, demê şehadeta şehîd Firhat. Ew gotina wî jî ew bû demê ku digot, Innena azimûne ala en nu'emmira ma heddemtumuh. Me soz daye, me biryar daye, ew tiştê ku we xira kiriye ku em ava bikin. Ev xalekî gelekî giring e ku em sozê bi şêxê şehîda re bidin û bi hemû şehîdê xwe re jî em bidin ew tiştê ku di me de xira bûye ku em ava bikin. Û di vir de jî wextê ku ez bi we re diaxivim rastî xalekî gelekî giring heye. Bi taybet em kurdên ku mecbûr bûn ku em penaber bûn, em hatine welatê xerîbiyê, em hatine welatê penaberiyê, barekî gelekî giran dikeve sukra me de ji bo xatirê ku em xudanê wan soza bin ku em ti car şehîdê xwe ji bîr nakin û em jî me biryar daye ku em ava bikin ew tiştê ku wê xirabê. Ew jî ew e ka gelo berê me li ku dirê ye. Ev nuqtekî gelekî giring e û xalekî gelekî giring e gerek em li ser bisekinin bi taybet em kurdê ku em hatine Ewropa. Ji ber ku ew kesên ku li welat in, ew kesê ku îro li ser xaka pîroz in, karê wana, armancê wana gelekî vekirî ye, gelekî wadih e, gelekî zelal e, berxwedan ji bo xatirê azadiya Kurdistana pîroz. Berxwedan ji bo xatirê mafê gelê Kurd. Ew tiştekî zelal e, xuyayî ye, kes ji me jî ne cihê ku karê li ser wê nîqaş bike ji ber ku ev hestek e û ev kurdayatîkî ku her kes gerek wê wê ra bê. Lê gelo sual di vir de ye. Em kesê ku em hatine welatê penaberiyê, ev kesên ku em xerîb bûn, nexasim jî îro ku win derdora xwe mêze bikin, em kurdê ku îro li Ewropa ne, em ne kêm in di jimara xwe de, Di wan kurdên ku îro li welat mane, nexasim welatekî wek welatê ku îro hûn lê ne, Elmanya, welatekî wek welatê Swêdê û hemû welatên Ewropa îro jimara kurdê me bi taybet kurdên Rojava li seraserî welatên Ewropa jimara me ne kêmî jimara kurdê me ku îro li ser xaka pîroz in li welat. Gelo ka hûn bi çi rengî hûn dikarin sozê bidine şêxê şehîde ku em dibêjin Ti carî em şehîdê xwe ji bîr nakin yan jî me soz daye em hewl bidin ku ew tiştê ku hatiye xirakirin di me de em ava bikin. Di vir de nuqtek gelekî giring heye nizanim ka gelo min karîbû ez ji we re bigihînim yan na. Eger min nikarîbû ez ê bi rengekî dî bêjim ka planê we çi ye? Programê we çi ye ji jiyana we re, ji zarokê we re, ji jina we re, tu jî jin wek ji mêrê te re, planê we ji jiyanê re çi ye? Dibê rast e ez jî nav we de, tu jî ê ku li min guhdar dikin, dost û hevalên ku îro hûn beşdar in di çardemîn salvegera Şêxê Şehîda de li Komela Rojava, yanî îro hûn Hûn her yekî ji we xwe xilas kir, ji bin zulmê, ji bin te'da Be'siya, ji bin te'da dibê ku birayê wey Kurd bin, dibê ku te'da cîrana bê, dibê ku hûn ji ber birçîbûnê bê, ji ber ku li ber şoxula bê. Her yekî ji me xwe xilas kir. Lê gelo we li xwe meyze dikin ku me nefsa xwe xilas kiriye, lê her yekî ji me çar, pênc, şeş, heft zarok ji aîla xwe anîn li seraserî kolanê Ewropa em winda dikin. Ji ber vê yekê ev girîng e ku hûn li ser vê nuqteyê bisekinin. Îro gerek armancê we, ehdafê we bêne guhertin. Wextê ku em li welat bûn, karê me û xizmeta me û armancê me ew bû azadiya Kurdistan, ji heq û mafê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê û seraserî Kurdistanê. Lê îro li welatê penaberiyê Tiştê me û armancê me gerek bêne guhertin, Kurdistana we zarokê we ne. Ev xal xalekî gelekî giring e, şêxê şehîd e, di vê de dixwazê ji me re ku em wê sozê bidin ku em van zaroka nedine windakirin li welatê xerîbiyê. Meyze bikin em gelek cara di mijarê xwe siyasî de, di civakê xwe de dibê ku gelek cara em lanetê li xwe tênin û em bi çavekî gelekî mezin li civak û miletê cihû meyze dikin. dikin. Sebebê wê ew çi ye? Sebebê wê ku em dibêjin cihû îro karîbûn dewleteke xwe ava bikin, îro ji tinebûn tiştek çêkirin. Em van gotina dê dibêjin û em tênine ser ziman bêyî ku em heqîqeten tê de tefkîr bikin. Eger hûn dixwazin tê de tefkîr bikin, bizanibin di riya van komela de û ev axiftina min rastî bêhtir girêdayî ye û berê wêna li wan dost û biraderê me ne ku di hemû komelên kurdî de ne û biraderên ku komela Rojava jî li me guhdar dikin ku ev komelê we bibine mîna sefaratine kurdî ji bo xizmeta vî miletî ku win zarokê xwe di riya van komela de çanda xwe, zimanê xwe, kulturê xwe, dînê xwe hemikî di wa de bêne çandin. Ji bîr nekin ku zarokê we sibe Di welatên penaberiyê de li Elmanya, li gelek welatên dî wê ev însanê hana jiyana xwe berdewam bikin. Ji bîr bikin gotina ku hûn dibê me vegerine welat. Exlebê xelkê ku hatin berî we jî digotin em ê vegerine welat. Lê heta niha jî nisbekî, jimarekî gelekî biçûk bûn ew kesê ku hûn vegeran. Îro hûn dora xwe meyze bikin gelek kurdê û malbatê me hene bi 20, sih, 40 salê we berdewam in di welatê penaberiyê de. Ji ber vê yekê Tiştê herî giring ji bo xatirê ku em wefadar bin şehîdê xwe re, şêxê şehîda re û em xudanê wê sozê bin şêxê şehîda re ku em ava bikin wî tiştê ku me de hatiye xerakirin, em zarokê xwe kurdayetiyê di wa de biçênin ji bo xatirê sibe ku ev zarokê hana ev Pêşeroja me ne ketine civaka Ewropa de di Almanya de bê li Swêdê bê li Ferensa bê li Nemsa bê Swîsra bê karibin alîkariyê teqdîm bikin û bidine miletê xwe Rojavayê Kurdistanê. Îro hûn meyze dikin ne hewceye ez ji we re bikevime gelek mijarên siyasî de. Îro zavayê Trump û musteşarê wî ye, ji ber ku yekî Cihû e, ji ber ku yekî Îsraîl e, hûn meyze dikin çiqa xizmet û alîkariyê ji pirsa Cihûwa re dijî pirsa Filistîniya re dikê. Eger hûn dixwazin ku em tiştek û xizmetekê ji Kurdistana xwe re bikin, Kurdistan ne bi gotina tê avakirin, Kurdistan bi xizmetê tê avakirin û xizmeta herî mezin win wek malbatê ku win hatine penaberiyê win bikin ku win li Kurdistana nav destê xwe de xwedî derkevin ku jinê we ne, ku zilamê we ne, zarokê we ne. Ev ez dikim bi vî rengî hûn ê karibin wefadar bin bi şêxê şehîda re, hûn ê wefadar bin bi hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê, bi taybet şehîdên ku xwîna xwe yê pîroz ji bo Rojavayê Kurdistanê danîn destpêkê de di ji bo xatirê Newrozê de salên heştiyê de, piştre ji bo xatirê serhildana Qamişlo, piştre ji bo Newrozê, piştre şêxê şehîd e û şehîdê me jî hê berdewam in. Eger ji bo hûn dixwazin wefadar bin ji şehîdê xwe re, şiyar bin, xwedî derkevin, ji bo wê Kurdistana nav destê we de ewa herî girîng e. Careke dî bi navê xwe û bi navê malbata Şêxê Şehîde gelek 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 spasî bo we ku îro win kom bûne, win beşdarî vê civatê bûne ji bo xatirê bîranîna çardemîn salvegera Şêxê Şehîde Şêx Meşûqê Xiznewî. Spasîkî gelkî germ jî ji biraderên ku di Komela Rojava de ne gelek spas bo we bimêne di xêr û xweşiyê de.